Ev çend rojin dîsa qeyrana madiya benzînê û kîmketina wê li bajarê Kobanî derketiye. Tenê benzîn niha lê çend wêstgehê wê li Kobanî û çend demjimêran di rojê de peyda dibe û ev yek jî dihêle metirsî û diltangiya wergirtina benzînê li cem xwediya otomobîl û motoran û welatiyên bajêr peyda bibe. Kêmketin û tunebûna benzînê dihêle xelkê bajêr demjimêrine dirêj li pêş benzînxaneya rawastin û di dawî de jî yan çend lîtr benzîn werdigrin yan jî na. û ev yek jî mîna pawankariya welatiyan tê hejmartin ji aliyê desthilatdariya Kobaniyê ve. Yek ji ajokarên Kobanî nerazîbûna xwe danîşandan û got ev e heye me 10 rojan e ew rastî vê astengiyê tê û wî dî ew nikarin çi karî bikin ji ber tunebûna benzînê. Ajokarekî din nerazîbûna xwe daxuyakirin û got em benzînê dixwazin û benzîna heye jî cûratiya wê xirab e û em hêvîne aliyên peywendîdar bi lez çareseriyekî ji vê kêşeyê re bibînin û em matmayî dimînin welatekî hemî petrolê xêrûbêr û em bê benzîn dimînin û qeyrana sotemeniyê li welatê me derdikeve. Piştî dagîrkirina Kobanî ji aliyê Daeş ve gelek ji xelkê Kobanî penaberî Tirkiye û Herêma Kurdistanê bûn û di dema nemana Daeş di Herêma Kobanî de careke din peyê dê dest danî ser Kobanî û gundewarên wê. Lê xelkê Kobanî ji tirsa girtinê ji aliyê peyê dê ve nivegeriyan ser malên xwe û penaber manin.